Pêk welatê xwe û jîn bikim hemû cîhan. Ez pêk welatê xwe û jîn bikim hemû cîhan. Hûn şefaqa însan her erd û ezman da. Navê min Egîd Dihola ye. Ez wekû şervaneke Asayîşa Êzidxan ez hatime tevlî bûme. Em Asayîşa Êzidxan mişkileka milet hebe em safî dikin. Em hatine vê derê ji ber ku miletê xwe ji bi destê derî. Wala hevaltiya me jî li vê derê gelek baş derbas dibe. Em wekû ruhê hevaltiyê baş derbas dibe. YPJ hatî şêrên Kurda qehreman in ew dil şewatî.